دی چارچوبê karên lijna bilinda berhengariya krîza darayî li Duhokê li destpêka vê mehê encûmenê parêzgeha Duhokê çendîn biryar lê dûrkêmkirina bihayê bazarê û kertên diniyên xizmetguzarî bi nivêsarekê rawanê kargiriya parêzgeha Duhokê kirin ji bo cêbicêkirina wan. Lê piştî derbasbûna nêzîkî mehekê li ser van biryaran bi nêrîna welatiyên Duhokê hin ji van biryaran bê çi awayekî nehatîne cêbicêkirin. بگره که مراقبات سر همی تشتیه بدن نه بس الا مثلا کریاخانی آن ادی آن تاکسی چونگو دبر اکثرا ایجارا دکانا مثلا ایجار بین نخوره تاکسی خود این دخوره هنده بریار دابون کو کم کرنا بهای کریه و بهای مثلا یه دکتورا و بهای تاکسی و بهای يعني سيارة هات نوتشونه وفلان بس هم صاد بيني كو اف بريارة بينها درس كرين شلاي مواطني بوش ديفچون ديفدانينه. سکرتێرê encûmenê parêzgeha Duhokê jî nêrîna wî digel welatiyan daye ku ev biryar nahên cêbicêkirin û xuya kir ew wekû encûmenê parêzgeha Duhokê wê divê hefteyê da dîvçûnê bikin lê ser sedemên cêbicênekirina wan biryaran. Me lijnê taybet rast bardin بۆ بچن دیفچوونێ بکەنت بوارێ پراکتیکی تاچڕا دە ئەف بڕیارە کەتنت بوارێ جێبەجێکردنێدا ئەگەر نە تماوی ئێک هەفتیەدا ئەف لژنێت هەنێ راپۆرتێت خوا بۆ مەبینن ئەم دێ هەستانگاندنێکی بۆ وان راپۆرتاکن ئەگەر چ بینە ئەگەر نە جێبەجێ بینە ئان چەند ڕێژا چەندێ جێبەجێ بینە Li gorî zanyariyên NRT piştî dîvçûna encûmenê parêzgeha Duhokê divê hefteyê da li ser biryarên kêmkirina bihayên bazarê yên ku nehatîne cêbicêkirin wê divê hefteyê da ji bo vê mebestê kargiriya parêzgeha Duhokê daxwaz bikene encûmenê parêzgeha Duhokê û car din hind biryarên din bidin ji bo karakirina lijnên dîvçûna van biryaran dikin. Dilşad Hîmû NRT Duhok.